Lûqa 10:17 Mesîh tiştekî xeber dide ji telemîzê xwe re û heger ge em ke bawermend, em ke mu'minîn em gî ho ji vê mewduê hebin û em ke kinîse em ho ji vê mewduê hebin, em ê xwe hîmayet kin ji pir mişkile û em ê xwe hîmayet kin ji pir birîn û em ê xwe hîmayet kin ji ey tişt konê me ji Yesû el-Mesîh bi dûr xe. Di Lûqa do, Lûqa 10:17 Lûqa yoz mişkir mewduek pir muhim yoz mişkir Mesîh deyn kir ji şogirtê xwe re û Mesîh bi telemîzê xwe re dibê bi şogirtê xwe re dibêje ekê tiştekî bi we re bibêm tiştekî muhim gerek e wîn hoş xwe hebin ser vê mewduê. Li enî mewduek konê te ji îmanê bi dûr xe heger ku wîn hoş ji vê mewdû tune bin û her kes dibêje ez şogirt im ji Yesû el-Mesîh re xwe têke nav vê mecmûê xwe têke nav vê îslahê. Mesîh dibêje şorik he bi erebî nivîgên de esere ye. Yanê meselen heger gi min şexsîyan min bi heqî yekî şoş kir û heftê tê nehot kinîsê, dibêje ex hemû dê jê re bûye esera. Yanê tu zanî çû bûye esera? Yanê dilîgê yanê sûretkî şoş ser Mesîh pêş vê şexsî kir û vê şexso ortox netê kinîsê. Ew jî ew mumkin tu hot kinîsê, ew mumkin tu ji mêj tê kinîsê û tu xizmet dikê bes kesekî rojekê ji rojo bi heqê te şoş bû. Vê dibêjin çi? Esera. Yanê sûretkî. Sûretkî ne sûretî duxre, sûretkî şoş lê man. Mesîh bi telamîzê xwe divê eba roj. Û bi me re hore dike, dibêje, La bud en te'tî l'esere. He oyet yak bi nir pişê xwe. Îsahê 10:07 ji Încîlê Lûqa. Mesîh dibêje, heger gitkê xizmet ke, heger gitkê xizmet ke, dikê di kinîsê de bê û heger gitkê bifikirê ne corekê kesek te kê biqherînê, kesekê te birîn neke, kesekê gî wekî te bin, gi tiştkê rin bê, rekêkê dilê bimeşê, gî çîçek bin, ez dixwazim ez we bibêjim, no. La Bud en te'tî l'esere. Tu zanî la bud yanî li pîşê te. Nov şogirtê Mesîh do ki vê tişt tune bo Mesîh vê çîrok bigoto. A ê sekin sekin ji kî cix do vê mewdûa heye? Çiqo sol do vê mewdûa heye? Û Mesîh li ber me dielmî. Mesîh me re hurû dike. Û dibêje heger giho cem te di rûê do heft coro, heft coro şoş kir û heft coro fitilî cem te û tûbe kir û got min tûbe kiriye dîsa fexfir leho, fexfir leho. Dibêje wextê şogirto wekî me vê sibê giline. Wextê şogirtê Mesîh ê bi Mesîh re bîn vê gotin bîstin, gotin çi? Eger ê eşxasê bi min re ne ayet 5, dibêje wextê telemîza vê şor 20 bi Mesîh re got, Feqala erriso lirrab, îmanê me bilind bike. Îmanê me bilind bike, vê dengkirinê ê tu dikê gine bi quwetê Xwedê bê kî konê vê dengkirin bieyşê. Em tûl emrî xwe elimîn. Heger gi birokî min şoş bî, el eyn û bil eyn, we sin û bi sin. Heger gi yekî sîlok li te xist ti sîo lê biftilîne. Bes Mesîh eksî mebde'ê alemê dibêje. Dibêje heger gi birokî te şoş bî û hat cem te û got min af ke, af ke. Heger heft cara di rûwê de heqê te şoş bî û hat cem te û got af ke. Tiştê tu dibînê Mesîh ji sarê me dibêje fexfir lew. Meskine jê re af ke. Gi hat cem te û bi te re got min af ke jê re af ke. Mesekin. Pir mefkire, pir tehlîl meke. Û bi rastî wextê şogirto vê tişt 20 got ya Rab tê îmanê me bilind bike. Kesek hebî li wê Ye'qûb mi vî gênde Yûsêf bî. Û qisatê Yûsêf qisateke pir me'rûf e. Edyonin din ser vê hilm deyn dikin. Dibêje min dî hêv û kewkeb ji min re secde dikin. Bes vê carê kî hebî? Ye'qûb hebî. Dibêje heta vê tişt wextê Yûsêf carek din hilm dî. Dimê min dî ehede eşere kewkeben û nizam çi ji min re. Wîn belkî vê tişt wîn dibîsin. Edyonin din ser vê mado xeber da. Ye'qûb Yûsêf tewbîx kir. Got çi qas dê te heyonê? Yonê ez û dêkê te û birokê temgîkê secdê ji te re bikin. Fehm kir. Bes di dilê Ye'qûb de tişt din hebû. Vê xewno. Xêr e illa Yûsêf ke vê xewno bibîne. Tiştek Xwedê ezîm dike di molê me de bes kesekî fehm nekîre. Ez dixwazim em tişt bi ev re bifikirin. Kê xewn do Yûsêf? Xwedê. Vê hilm ne Xwedê do Yûsêf. Û Yûsêf, zembê Yûsêf çi bû? Çi bi xwe birokê xwe re deng kir û bi gêndiyar got. Yûsêf di vê hepsê de difikirê. Ya Reb min çi kir? Di honokî kesê emîn di bereket dike. Heger kesek emîn bê bi te re tê bê li di vê tecrîbê re derbas bê. Heger kesek ji te hez ke tê bê li bê di vê cihî de bê. Li enî min ixtiyar kir ez emîn bim bi te re. Heva cî min e. Li enî min ji te hez kir. Heva cî min e. Heva toliyê min e. Ez ê ser xwe bifikirim. Her kes me ser xwe bifikire. Wextê em tengî re derbas dibin, em lûme ji kê dikin? Honon û Yûsêf meşair însanî ye. Honokî bifkê me Ye'qûb ser te xeber da. Zembê min çim bî, zembê min min gul te kir. Zembê min lenî min ji te hez kir. Heva cî min e, toliyê min li viderê ye. Naka em qisetê Yûsêf zanin lenî em toliyê gên dizanin. Bes Yûsêf qisetê toliyê nizanî. Yûsêf nizanî ke vê ro çi bibe. Dibêje heta di hepsê de, heta di hepsê de Xwedê ni'met da Yûsêf. Heger gi Yûsêf sulta bi dest gêndu de hebo û Yûsêf întîqam bikira, me nika ser Yûsêf nedixwend. Me yê ser yek kê bixwendin? Me yê ser yekî şirîr bixwendin. Bes zanê em ser Yûsêf deyn dikin? Em ser kesekî deyn dikin kesekî sîqetê xwe bi meşîetê Xwedê heye. Pir car heye mişkile bi me re çêdibe di hundir kinîsê me de, ewel şûr em dikin, wîn jî û kinîse jî. Ev sed jî tu bike tu ji grûp derê. Berê min bar do. Bes encet lê binêrim vê şexs, Xwedê vê şexs çû hozir kir. Xwedê ser vê şexsî çû şixulî. Îro tu jî Yûsêf e. Dibêje wextê ayet 5 do wextê telemîz vê şûr dibîsin dibêje ya Rab tu îmanê me bilind bike. Cobê Mesîh ji vê şogirtno ro çi bî? Feqala Rab lew kene lekum îman lew îman cem gendî hebî telemîzê Mesîh nabê îman bi me de. Îman heye. Dibêje çi bike? Îmanê me zêde bike. Bes Mesîh tişt din dibêje. Dibêje heger ku wîn difikirin wîn mihtacî melûmato ne, wîn mihtacî îman in pir in, ez dixwazim ez war bêjim no. Wîn mihtac mila niqtok îman bê bes mil îmanê we heqîqî bê. Dibêje lew kane indekum îman misle hebbet xerdel. Ne xok birokê te, ne eşxwestiş te bo nêzîk, ne aîlê te, ne qiçkê te, ne hikûmet, ne sulta. Kesik nikonê te ji meşîetê Xwedê bi dûr xê. Kesik nikonê meşîetê Xwedê ser heyatê te xero bike illa kesek. Wê keso jî tu yê. Qetan. Ihterizu li enfusikum. Di vê rihlê gî do Yûsêf vê tengî dî bes ni'metê Xwedê gindê bernado. Hûn zanin xêr e? Yûsêf bi vê ni'met girtibê, bi vê heqîqet girtibê. Ya me, ya me, mumkîn tu jî nos dikê. Şebîbê, eşbel, seyîdet, kun dawê Xwedê ser heytê gindiyo heye. Xwedê gindiyo îxtiyar kiribê li vê kinîsê bin, Xwedê gindiyo îstixdam kir. Tiştek çûçik dibê. Kerametê min. Kerametê te jê Mesîh bo tire. Ha xwe fehs ke Mesîh manê te çi kir. Ya me, ya me, Xwedê li me wer rehmê, di hundir kinîsê Xwedê do. Wextê ket Ye'qûb, dibêje Yûsêf dîn ji dûri do. Dibêje, Ebxadû, di dilê xwe de bi çav dinirîn bes di dilê xwe de tişt din difikirîn. Emîn Xwedê vê tişt dilê me rokê em karin bi vê çav pîrozbûyîn li hev dibinirin. Kam pê bisekinin?